Dengbêj. Hûn hozanın, hûn dengbêjin. Dengbêjin bi deng dibêjin. Dengbêjno hûn her dem bijîn, dengê we her li dinê be. Hûn awayekî balkêş, car caran jî bi derd û êş. Dibêjin wan kilamên xweş, dengê we her li dinê be. Her yekî bi awayekî, xweş dibêjin kilamekî. Yên şer an jî yên dilkî, dengê we her li dinê be. Dest dadikin ber goyê xwe, dibêjin derd û kulê xwe. Kilam dibêjin bi terzê xwe, dengê we her li dinê be. Dema Kurdî qedexe bû, radyoya Êrîvanê hebû. Ew jî warê dengbêja bû, dengê we her li dinê be. Li ser teht û zinarekin, li ber xuşxuşa avekin. Hûn dengê xwe bilind dikin, dengê we her li dinê be. Carna diçin wan zozanan, rodinin li ba şivanan. Dilorînin wan kilaman, dengê we her li dinê be. Hûn diçin gund û bajêran, digerin li her herêman. Li şahî û li dîlanan, dengê we her li dinê be. Her mijarê kilam gotin, dilxweşî û şîn û mirin. Şer û gurbetî û evîn, dengê we her li dinê be. Mîr û axa û paşayan, herdem dikin gaziyê wan. Li wan qesr û li qonaxan, dengê we her li dinê be. Ji wan re dibin mêvan, derbas dikin bi şevbêrkan. Gohdar dikin bi kelecan, dengê we her li dinê be. Li wan herêmê Serhedê, gelek dengbêj jî vir dertê. Dengbêjî bû dana Xwedê, dengê we her li dinê be. Ew dengbêjên herêmê din, dilê we nemîne ji min. Hûn tev qedr û qîmetin, dengê we her li dinê be. Ez kêfxweşim bi kilaman, gohdar dikim wan dengbêjan. Cudatiyê naxim nav wan, dengê we her li dinê be. Dema ku kilam gohdar dikim, hema ez xwe ji bîr dikim. Ji pirsgirêkan dûr dikim, dengê we her li dinê be. Dengbêj gazin ji me dikin, dibêjin kilam gohdar nakin. Li me Xwedî dernakevin, dengê we her li dinê be. Zafê dengbêjan piranî, jiyan derbas kir hejarî. Zav jî nedane piştgirî, dengê we her li dinê be. Dengbêj gula civatanin, ji çandê re navnîşanin. Em ji we re minnetdarin, dengê we her li dinê be. Hûn tev mejîne ji me re, em tev spasdarin ji we re. Şikirdarin ji Xwedê re, dengê we her li dinê be. Dengbêjno hûn her dem sax bin, gelê me li we gohdar bin. Bila nifşên nû hişyar bin, dengê we her li dinê be.